Piştî du mehan bi ser êrîşên rêxistina DAIŞ'ê bi ser bajarê Hesekê de û koçberkirina neçar ku li taxên bajêr çêbû, ev çend roj in ku welatiyên taxa Ezîziyê divegerin malên xwe. Lê piştî ku çav malên xwe kirin, gelekî lawaz û xemgîn bûn û tohmetbariya rêxistina DAIŞ'ê kirin ku wan diziya mal û milkê wan kirine û malên wan mayîn kirin û teqandin. Li vê deverê çeteyên DAIŞ'ê êrîşî me kirin û bi dûv re mal û milkên me talan û xira kirin û tiştek ji me re li vê dekê nemaye û ti cih ji me re peyda nabe û ti kes nikare vegere malê xwe ji ber ku ew nikare ji niv re ava bike. Gelek malên taxa Ezîziyê û hin taxên din bi sedema şer hatine wêrankirin û neşteciyên wan taxan di rewşeke xirab de ne û ti alîkarî ji wan re nehatiye pêşkêşkirin. Û hin ji welatiyên ku vegerane malên xwe dane diyarkirin ku ew li ser riya mane û li gulîstanan xewê dikin. Ti jî tune yî ku em herênê. Dema şer de me ji dev mal û milkê xwe berdan. Wek win dibînin xanî hatin wêrankirin û em nizanin em ê herin ku derê. Di her şerî de wêrankirin û talankirin ji para sivîlan e. Lewra ji destpêka şerê Hesekê ve welatiyên bajêr ji dev mal û milkên xwe berdan û dest bi koçberiyê kirin û berê xwe dane bajarê Amûdê û Qamişlo û gelek ji wan welatiyan ti kesî wan tune bû ku li cem wan bi cih bibin û bi vê sedemê gelek welatiyên bajarê Hesekê li dibistan û kampan de dijîn.